Rêz Îrmez, dem baş, tu bi xêr hatî Rûdawê. Biryar bû komîsyon bicive û biryarekê jî bide ka wê şandekê bişînin Îmraliyê yan na. Lê ev du care civîna komîsyonê tê li paşxistin. Di nava komîsyonê de lihevkirinek çêbûye ku şandek ji komîsyonê biçe Îmraliyê? Yanî rastî me dixwest zû de ne dereng lijne li ser mutabaqatekê li hev bên komîsyonekî nava xwe de pêk bînin hemû rêxistin tê de û biçaxin greva Îmraliyê rêzdar Ocalan re hevdîtin bikiriya maye dereng jî yanî em vê bêjin ji rastî lê belê tabî kî ji ber ku pêvajo bi saxlemî bi tenduristî bimeşi em ji berê xwe didinê ji ber ku ti alozî nekeve pêşiya vê pêvajoyê em ji wekî rêxistin pêşniyarên xwe bi her awayî yên ku serkirdeyên vê pêvajoyê dimeşin em ji we re jî dibêjin erê rast e pêşemê Hevdemîn civîna xwe wê pêk baniya lijneyê ji ber ku ew qezaya balafirê ya ku li Gurcistanê a ku çêbirî ji bo wê hat paşxistin. Dû ji xwe Serokê Meclîsê Numan Kurtulmuş hûn dizanîn alîgirên yên komên partiyan re ji yên meclîsê hevdîtin pêk anîn, rûniştin. Lê em bêjin wekî mutabaqatekê bi lijneyê de pêk bê û hemû rêxistin yê erênî nîzîk bibin û lijneyekê pêk bê û biçin greva Îmraliyê belkî ew jî ne wekî reel bi, rast bi. Ji ber ku ji xwe hin rêxistin bi serî de Pêşberî wê disekinin lê em dixwazin rastî ew rêxistin ji yanî endamekê ji bo ku lijneya bê avakirin biçe greva Îmlariyê rêke. Pêşniyarên Birêz Ocalan çi ne, daxwaz çi ne, nêrînên wî çi ne derheqê vê proseyê de, derheqê gengeşiyên Rojhilata Navîn de diqewime. Rastî yê erênî jî derbas dibin. Em bi wê hêviyê ne. Ji bo wê lê em mutabaqat çênebe ji dahî hewceye zû ne dereng lijne wekî navbera xwe de çend kes bi tabî kî ew yê biryara wê bidin komîsyonekî pêk bînin û biçin greva Îmraliyê Rêzdar Ocalan re hevdîtinê bikin ji ber ku muhatabê vê pêvajoyê ji xwe aktorê sereke Rêzdar Ocalan e. Gavên gelek şênber, gavên gelek dîrokî ji ji ber ku pirsgirêka Kurd bê çareserkirin ev prose bi serkeftî derbas bi wî xwe bi xwe avêtiye, bang kiriye, hemû dezgehên xwe, rêxistina xwe re, rêxistina PKK re bang kiriye. Ji bo wê gavên rastî gelek dîrokî jî hatine avêtin. Ji bo serkeftina vê pêvajoyê ji rastî gelek zû ne dereng lijne biçe serdana Rêzdar Ocalan. Belê birêz, babeteke din ew e ku êdî karê komîsyonê ber bi dawiyê ve diçe. Yek du civîn belkî mabin. Piştre wê hemû alî raporên xwe binivsînin, pêşkêşî komîsyonê bikin. Komîsyon jî wê ji wan raporan encamekê derxe, raporeke giştî amade bike û pêşkêşî parlamentoyê bike. Tiştê ku hatiye belavkirin bi vî awahî ye. Weke dem Partî rapora we amade ye, we çi pêşniyar kirine? Yanî em bawer dikin hemû rêxistina yên ku lijneyê de cih digirin raporê xwe amade kirine. Yanî em bi wê baweriyê de ne. Tabii kî dem Partiyê ji rapora xwe ew nîqaşên lijneyê de pêk hatî yên ku ji kesa, ji saziya wekî pêşkêşî lijneyê kirine li ser wê Dem Partiyê jî yanî hevalê me yên ku lijneyê de cih digirin raporek berfireh erê amade kirine tabî naveroka wê lê belê yanî em wekî belkî nezanin ama bi giştî rastî raporek hatiye hazir kirin amade kirin em bi bawer in rêxistinên dî jî amade kirine lijne û xwe bi xwe jî amadekariya ku wê raporê ji ber ku pêk bîne û radestî meclîsê bikin. Yanî amadekariyekê de ye tişta em dizanin ji me re hatiye gotin. Piştî wê tabî em bêjin hanî kar û xebatên lijnê qediya ber bi dawiyê ve diçe. Îhtimalek heye ji ber ku hin gavên şênber ji ber ku parlamento ji bavî dewlet ji bavî ji çêdibe biryar bistînin wextê xwe dirêj jî bikitin ji ber ku hûn dizanî li wisa ji serî de heyî ku ev lijne hatî avakirin bi wî awayî xalek li wê lijneyê de hatiye destnîşankirin. Belê birêz behsa yasayekê jî tê kirin. Yasaya ku gerîlayên pkk karibin vegerin Tirkiyê, yasayeke taybet ji bo rêkxistineke ku êdî xwe fesih kiribe, çek danîbin. Yasayeke çawa ye ew? We jî weke dem Partî tu pêşniyar di wê derbarê de kirine di rapora xwe de? Gerîlayên ku vegerin wê çawa tevlî jiyana civakî bibin, wê çawa karibin siyasetê bikin yan ê ku bixwaze ji xwe re bixwîne, kar bike, evana hemû di nava wê yasayê de hene gelo? Yanî elbette hene lijneya ya zagonê a dem Partiyê ji ev salan e li ser vê kar û xebatekê dike ji bo ku pirsgirêka Kurd rastî bi demokratîk bi aştiyane bê çareserkirin wekî dî ne hema yasa tinê ne yasayek an di du tinê wekî dî destûra bingehîn a Tirkiyê ji ber ku bê guhurtin ji ber ku destûrek bingehîn demokratîk a li gorî hemû gelên Tirkiyê bikare jiyan bikitin hebûna wê hebûna wê bê mîsogerkirin bi hemû nirxên xwe li Tirkiyê de bi aştiyane bikarin bi hev re jiyan bikin elbettekî lijneya zagonê a dem Partî li ser vê kar û xebatek dikir. Em bi rasterast vê bêjin erê rast e hin qonax ber bi dawiyê ve diçin ji ber ku hinek yasa bên guhurtin û em bêjin yên ku çek danîn endamên PKK wekî dî yên ku îro li zindanan de hezaran girtî hene ji ber ku Kurd bûn ji ber ku li ser kurdewartiya xwe siyaset dikirin rêveberên dem Partiyê ne ev sih salan hinek kes va girtiyan de nayên berdan wekî dîn diasporayê yên ku heyîn li başûr hene bi tevahî divê hinek yasayên rastî guncav bên avêtin. Belê birêz Îrmez belê bêguman hemû partiyê ji aliyê xwe ve hemû partiyan amadekariya vê yasayê kirine, reşnivîsên wan hene lê ev yasayên ku Dem Partî ji wa re dibêje yasayên entegrasyona civakî wê kengî biçin pêşiya parlamentoya Tirkiyê. Dawiya vê mehê dibe ku ew prose dest pê bike gelo êdî pêşniyarên yasayan biçin pêşiya parlamentoyê? Belê xuya ye deng neçûye birêz Îrmez ez ê dubare bikim. Ev yasayên entegrasyona civakî kengî wê biçin pêşiya parlamentoya Tirkiyê dawiya vê mehê dibe ku êdî ew prose dest pê bike? Ya tabî ki hin yanî nîqaş tên kirin. Rastî em dixwazin dawiya vê salê Yanî bi her awayî yasa ji parlamentoyê jî derbikeve. Yanî derbasî sala 2026ê nebe. Yanî hemû tişt ne li guhurtina yasa û tinê pirsgirêka Kurd wê bê çareserkirin. Yanî em vê bêjin jî ji bo wê gelek ev qonaxa ku em behs dikin ya duyemîn vê sala 2026ê nehatî vê salê de pêk bê. Yani ew jî behs dike nerih amadekariyek heye li ser vê rast e. Yani naveroka wê amadekariyek çi ye bi çi awayî hinekî guhertin yê pêk bê. Em li benda wê ne ku ji raya giştî re jî elbetekî bê eşkerekirin dawiya vê salê bi her awayî ew biqede. Ji ber ku rastî pirsgirêkek a sed salan e. Yanî sibê gelê Kurd çi dixwaze, ê çawa xwe rêve bibe, yê çawa destûra bingehîn de. Bê qebûlkirin, ziman, çand bi çi awayî yê bê mîsogerkirin, ev hemû tabîkî pêşvetir yê bibin meseleya nîqaşê jî. Belê, gelekî spas birêz Zekî Îrmez, parlamenterê dem Partiyê Şirnexê, tu mêvanê me bû, zor spas.